Piştî demeke kêm ji aramiyê, gerreke din ji operasyona Mûsilê hate destpêkirin. Hêzên Iraqê dest bi êrîşan kirin û li gorî daxuyaniyan çend tax û navçeyê din li rojhilatî bajêr kontrol kirin. Hêzên Dijeterora Iraqê ragihandin ku taxên Kerama û Qudis kontrol kirine û di êrîşên DAIŞ bi otombêlên bombebarkirî jî têk şikandine. Hêzên Siwat û polîsên federalî jî dibêjin her du taxên Yûnis Sebawî û Yafa li başûr rojhilatî bajêr kontrol kirine. Ji derekî ewlekariyê jî ji nûçegihanê NRT re ragihand ku hêzên Firqeya Nehê ya Artêşê bi alîkariya polîsên federal cadeya 60 mitrî û taxa Entîsar ji destê DAIŞ'ê derxistine. Destpêkirina şer pêleke din ya awareyan bi dû xwe ve anî û beşeke zaf ji sivîlên wê navçeyê wekû ku ew bi xwe dibêjin ev du heyvin ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine dorpêçkirin û hewl didin ku ber bi navçeyên aram ve bireviyan. Du meha hatine dorpêçkirin. Her kesek biçe DAIŞ wê bikuje. Eger kesek jî derbas bibe pişt re ew bizanibin wê dest bi ser mala wî de bigirin û eger bigirin jî yan dê bikujin yan jî dê ben bo zîndanê û wê eşkence bidin. Piştî derbasbûna wan awareyan jî ji aliyê polîsên federalî ve ji bo kampa Xazir hatin şandin. Bi fermana Serkirdayetiya Polîsên Federalî lêre li taxa Entîsar awareyan vediguhêzîn bo kampa Xazir û hemû alîkariyeka awareyan dike. Hevdem bi bûyerên Mûsilê re nûçegihanê NRT li Necefê ragihand ku çend çekdarên DAIŞ'ê bi cilûbergên 18 Şebî bi sê otombêlan êrîşî xaleke pişkinînê kirin û bi hêzên emnî re rûbirûyê şer û pevçûnan bûn û di encamê de 16 kes hatin kuştin û birîndarkirin û çend çekdarên DAIŞ'ê jî hatin kuştin. Piştre hêzên eşîretên Necef û fewca amadeya bajêr bi dûwa otombêlan ketin lê otombêlekê ji wan xwe teqand. Di gel gerra nû ya şer de awarebûn û qurbanî jî zêde bûn. Hêviya xelkê jî ew e ku sê mehên ku Ebadî ji bo dawîanînê bi DAIŞ'ê destenîşan kiriye, mehên dawî be û careke din neyên dirêjkirin. أتصور يعني بالعراق ربما 3 أشهر.